دولتك تevlîhev Lubnan. İskenderê mezin Makedonî 332 sal beriya mîladê welatê Lubnanê standiye. Axa Lubnanê di navbera tarîxên 1516-1918 de yanî 402 sal dibin desthilatdariya Dewleta Osmaniyan de bû. Li Lubnanê ji sala 1945 heta îro hildana ala dewletek biyanî qedexe ye. Herwiha ji sala 1932 heta îro hejmara nüfusa hemwelatiyan nehatiye hejmart. Di nav dewletên Ereban de weşanên radyo û televizyonên taybet bi tenê li Lubnanê kar dikin. Tê gotin ku li Lubnanê 300,000 Kurd dijîn. Hinek ji wan serdema dewleta Eyûbiyan de bicî bûne û hinek ji wan jî bi sedemên aborî û siyasî ji Kurdistana Tirkiyê koçber bûne. Li dor 5 milyon hemwelatiyên Lubnanî dervayî welatê xwe dijîn. Di nav dewletên Rojhilata Navîn tenê li Lubnanê çol tune. Dîsa di nav dewletên Rojhilata Navîn hejmara herî zêde Mesîhî li Lubnanê hene. Remz û nîşana netewî ya Lubnanê dara Sedrê ye. Li Lubnanê li dor 15 çem diherikin. Agleb xelkê Lubnanê bi 3 zimana dizanin. Tê gotin ku li Lubnanê serê 10 mirovan bijîşkek heye. Li gor pirtûka rekordên Guînnes, mezintirîn kartola dunyayê li Lubnanê şîn bûye ku 11 kîlogram hatiye weznandin. Tê texmînkirin ku li Rojhilata Navîn dewleta herî zêde çavkaniyên zêr heyî Lubnan e.